لسوریه به تایبەتی لە ڕۆژهەڵاتێ چەمێ فەراتێ di nav de deverên Kurdistanî welatê Amerîka di amadekariyên vekişana hêzên xwe de berdewam e. Di hevdemê zêdekirina çekdarên Sûriya Demokratîk ku bêhtiriya wan bi ser PYD vene bi çek û teqemeniyan. Rewangeha Sûriya mafê mirovan li ser zarê jêderekî xwe cihî bilav kiriye ku hêzên Amerîkî yên ku li Sûriyê ne di amadekariyên vekişanê ji Sûriyê berdewam in. Berûva jî daxuyanî û helwestên Amerîkî di derbarê dirêjkirina dema mana hêzên Amerîkî li Sûriyê. Wî jî derî serbar kir ku Amerîka niha li Sûriyê çek û teqemeniyan radestî Qesedê dike. Ku Qesedê dixapîne ku ew bi tena xwe dikare rûbirûbûna artêşa Tirkiye bike eger operasyona xwe li Rojhilatê Çemê Feratê bicih kir. Li gorî rewangeha Sûriya mafê mirovan ku planeke herêmî navdewletî heye li ser Rojhilatê Çemê Feratê ku dixwazin Qesedê û welatiyên sivîl û rêveberiyên sivîl li Rojhilatê Feratê di nav de deverên Kurdistanî rûbirûbûna operasyona Tirkî bikin di paşa rojê de. Di demaborî de sînatorê Komariyê Amerîkî Lindsey Graham li Enqerayê paytexta Tirkiye ragihandibû ku serokê desteya Erkanê Amerîkiyê hevbeş Joseph Dunford gihiştiye çareyekî li gel artêşa Tirkiye ta ku çekdarên bi ser PYD ve dûrî sînorê Tirkiye bikin. Jêderê rewangeha Sûrî eşkere kir ku Amerîka û Tirkiya berdewam in di dareştina nexşeya rêvebirina Rojhilatê Çemê Feratê de ji ber wê yekê tanha dema vekişana hêzên xwe eşkere nekiriye.